Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Em gihane sûretê Yasîn ayeta 71 heta ayeta 83 ya xilaseka sûret. İnşallah em ê di dersekê de Rabbê alemê bê erê em ê wê jî xilas bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ewelem yerew Ma qey ev kafir ma nizanin? Ma qey nabînin? Enna xeleqna lehum Muheqeq me ji wan re çêkiriya. Mîmma emilet eydîna Ji wî tiştê ku Me bi destê xwe, me bi qudreta xwe me çêkiriya. Bê ku hinek alî me bikin, bê şirîka û bê alîkarvana. Ma nabînin ku me ji wan re en'amen, me dewar, heywan, çêlek, deveh, pez me ji wan re xuliqandiya û fehum leha malîkûn û hûn ji wan re xwedîtiyê dikin, hûn mez, hûn xwediyê wan in. Ya ma hûn nabînin? Ana ew dewar, ew çêlek, ew hesp, ew pez, ew bizin ma wê çêkiriya. Ya wê kaya zip û ziwa, wî geyayî dixwê ew çêlek, ew bizin wê bixwê serê sibehê hûn ê herin na na êvarî hûn ê razin ji xwe re ew çêlek, ew bizin di wê koxê de narazê. Ewî Ka û êmê ku xwariya heta serê sibê dikayê. Allah Teala programa wê wilo çêkiriya ku wê ji we re bike şîr. Serê sibê hûn ê herin stilka xwe, satila xwe bibin hûn ê têr şîr bidoşin hûn ê ênin. Hûn ê şîr bixwin. Hûn ê bikine mast, hûn ê bikine panîr, hûn ê bikine meyîr, hûn ê bikine lorik. Hûn ê sed texlîtan jê çêkin. Hûn ê nîvîşk jê çêkin. Yaw ma kîjan fabrîqê Ew kê ji we çêkir? Ka bila fabrîqeke dinyayê, însanê dinyayê, muhendisê dinyayê li bigihêne hev, kaya zip û ziwa bila têxine wê mekînê de û bila tilopek şîr bila bikine çê bikin. Allah Teala dibê di vir de jî ders û îbret hene ji wa dewara tişta di zikê wana de em bi we dine vexwarin di nava rîxê û xwînê de. Em şîrekî xalis, safî ji we re derdixin we dine vexwarin. Allah Teala nahêlê ku di nava wê fabrîqeyê de, wê mekînê de sîstemeke wilo çêkiriya, te'ma wê rîxê, bêhna wê rîxê, rengê wê rîxê tevlî wî şîrî nabe. Te'ma wê xwînê, rengê wê xwînê, bêhna wê xwînê nahêlê tevlî wî şîrî bibe. Yaw kê sîstem wilo eyar kiriya? Got tevlî nebin. Mirîşk sibê heta êvarî wê li wa da bigerê, tişta bixwê, genim bixwê, filan bixwê, zadik bixwê, geya bixwê, serê sibehê tê herê hêlînkê, tê mêzeyên ku va ji te re hêk çêkiriye, tê wê hêkê tê ênê ser sifrê, tu nizanî ku ji ku dê hatiya. Yaw va kafira derdikevin yaw ji min re dibêjin, dibê mêzêne kafira telefon çêkiriye, tu bi telefona kafira tu diştexilî. Yaw temam kafira bi destê xwe çê kiriye rast e. Dîse nîmetê Allah Teala ye. Ew maden, ew hesin, ew cam, ew naylon yê kê ne? Yê Allah Teala ne. Ê ma êdî ew hêka ku hûn dixwin, ew şîrê ku hûn dixwin, ew fêkî û team û vîtamîn û fêkî û geyayê ku hûn dixwin û divexwin ma ew yê kê ne? Çima hûn wan nabînin? Allah Teala dê ma û nabînin. Tişta ku me bi destê xwe, bi qudreta xwe me xuliqandiya, ti kesî arî me nekiriya. Me ji wan re dewar, heywan, çêkirina û fehum leha malîkûn û hûn dibine xwediyê wa, hûn wan zetim dikin. We zelennaha lehum û me ew heywan ji we re bindest kirina. Feminha rakubuhum hina ji wan e hûn lê siwar dibin. Ya ku Allah Teala nehêlê hûn lê siwar bibin, hûn ê çawa lê siwar bibin? Ka bila ew hesp, ew mehîn Allah Teala wî dîno har bike, ka bê ma tê karibê sed zilam nikarin wî hespî zetim bikin ku lê siwar bibê. Tu lê siwar bûyî ku te li erdê bixe, te pehn bike. Meza Allah Teala wilo kiriya ku ew heywan. Xwediyê xwe nas dike û gava lê siwar dibe, bara lê bar dike, nahêle dengê xwe, dengê xwe nake. Û we mînha yakulûn û ji hina jî hûn jê dixwin. Ma kafir vî tiştî nabînin. Û welehum ji wan re heye fîha di wa heywana de menafî'u gelek menfî'et, mesela hiriya wan, keja wa, şîrê wa, mastê wa, goştê wa, çermê wan, eyarê wan a, mesela hemû ji wan re menfî'et in. Û we meşarîbo û gelek vexwarin, weke şîrê wan a dibixwin. Efela yeşkurûn, ma hê jî şikir nakin. Ma hê jî şikir nakin. Ve qelîlu min îbadî şikûr. Allah Teala dibê ebdê min î ku şikirê min dikin hindik in. Zafê însana kafir in. Hindik însan şikirê Allah Teala dikin îman û baweriyê pê tênin û îbadet û taat jê re dikin. Zafê însana kafir in. Radibin çi dikin? Wettexezû min dûnîllahî alîheten Diçin ji xwe re ji xeyrî Allah îlah nedê digirin. Allah nakine îlahê xwe. Qanûna Allah Teala qebûl nakin, diçin ji xeyrî Allah îlah ne din ji xwe re digirin. Yanî însan ne weke xwe dikine îlahê xwe, dikine Rabbê xwe. Heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê dikine destê wa de. Qanûnê Allah Teala îptal dikin, radikin, red dikin, înkar dikin, yasax dikin û qanûnê xwe yî beşerî têxine şûna qanûnê Allah Teala de. Diçin ji xeyrî Allah îlahna ji xwe re digirin, leallehum yunsarun, divê belkî alîkariya me were kirin, me ji vî ezabê xilas bikin. Ya van însanê ku hûn wa dikine îlahê xwe nikarin we ji ezab xilas bikin. La yestati'une nasrehum, nikarin alîkariyê ji we re bikin. Wehum lehum cundun muhzarun û evana bi xwe ji wan îlahê xwe re esker ne hazir in xizmeta wa dikin. Yaw ev îlahê we, ev serokê we, ev pêşîvanê we ji we re ti îşî nakin. Win ji wan re xizmetê dikin li vê dinyayê yaw. Win ji wan re îş dikin, win ji wan re xizmetê dikin. Ya Muhammed, Fela yehzunke qewluhum Gotinê kafira ku ji te re dibêjin, Got bê tu ne pêxember î û tu şair î, tu virra dikê, tî dîn î. Mede ji pêxember re gotine tî dîn î. Pêxember re gotine tu fitnecî. Ji pêxember re gotine tu şair î, tu sihîrbaz î. Êdî ya Muhammed ev gotinê kafira bila te xemgîn nekin. Inna na'lemu ma yusirrûne we ma yu'lînûn. Tişta ku diveşêrin dilê xwe de û tişta ku derdixine ser zimanê xwe em bi hemû zanin. Em ê cezayê wan bidine wan. Ewelem yaral însan. Ma qey însan ji xwe re namîzênin. Ma însanê kafir ma nizanin. Enna xeleqnahu min nutfetin. Me wî ji tilopek av, ji tilopkekê Me çêkiriya ya me wî ji tilopek av çêkiriya û feîza huwa xesîmun mubîn û radibê bi me re neyartî û mucadeleke eşkere bi me re mucadelê dike ya me wî xuliqandiya û radibê bi me re mucadelê dike. Û wezarebe lena meselen û ev kafir radibê ji me re orneke û mîsala tênê. Rahiştiye hastêkî ji me re dike mînak û ornek û we nesiye xelqeho û çêkirina xwe ji bîr kiriye. Ji bîr kiriye nizane ku me wî çilo xuliqandiye ji tilopek av di mal zaroka diya wî de. Û qala ji me re dibê men yuhyil îzama ma kî rahiştiye hastêkî û dibê ma kî wê vî hastî sax bike wehiye remîm vî hastiyê ku riziyaye ma wê kî sax bike. Yekî kafir Rahiştibû hestîkî heywana li çolê dîtibû hestîkek. Hestîkek dîtibû kayê devehekê bê çê welhasil hestîkek dîtibû. Rahiştibû wî hestî û hate ba pêxember. Şanî pêxember kir. Got ma evê hestiyê got riziyaya ma wê kî carekê dî wî sax bikê. He wilo Mîna ke îdî Allah Teala ayet şiyan ya got ma ma xulqiyeta xwe nabînê. Ma nabînê me wî çilo çêkir, ma nizanê me wî çawa çêkir, di mal zaroka diya wî de me wî ji tilopek av çêkir. Û radibê bi me re mucadelê dike. Îdî ya Muhammed ji wan re bêje, Qul, bibêje, cewaba wî bida, Yuhyîha lezî enşeaha ewwele merre, Ew ê ku cara ewil wî çê kiriya di malzaroka diya wî de, ew ê wî sax ke piştî mirinê. Yaw ew hestî kê çê kir? Yaw nebê ma kê vî hestî careke dî sax bike? Bê ma ev hestî ji ku dê hat çilo çê bû? Ê ku çi kirî helbet kare dî hîse vegerênê. Ew hestî ji ku dê hat? Ma ne topek av bû di malzaroka dê de çi rojî av, çi rojî av. Çi rojî wilo bi avîtî sekinî. Piştî çi rojî av û xwîn, îdî ew av xwîn jî tevlî bû. Çi rojî wilo av û xwîn sekinî, av û xwîn. Piştî çi rojî ew xwîn bû qetik goşt weke luqmekê, qetik goşt. Çi rojî wilo goştîtî sekinî. Piştî çi rojî ew goşt bû hestî, îskeletê însana. Ev hestiyê mesela destê me, hestiyê serê me, hestiyê singa me, ev parsû, ling, telî, wan hasil hestî. Îskelet çêbû û Allah Teala êdî goşt li wî hestî kir û rih berdayê de û çêkir. Yaw ew Allahê ku ev hestî cara ewil çêkiriya di malzaroka dê de ji tunebûnî çêkiriya ew ê eynî wilo piştî mirinê piştî ku riziya wê careke dî wî sax bike, wî şîn bike. Wehuwe bi kulli xelqin elîm, Allah Teala bi hemû mexlûqê xwe zanê. Ellezî, ew Xwedayê ku, ew Allahê ku, ceale lekum mineşşeceril exderî naren, ji we re ji geyayê şîn, Agir derxistiya. Ji wê şînayiyê, ji wê dara şîn, ji wê dara tir, ji wî geyayê kesk ji we re agir çêkiriya. Feîza entum minhu tuqîdûn, hûn ji xwe re pê têxin, hûn agirê xwe pê têxin. Ê ew Allahê ku ji wî geyayê şîn, geyayê kesk agir derxê, Karê ji wî hestiyê rizî jî careke dî sax bike. Eweleyse ellezî xeleqe semawatî wel erz bîqadîrin ala en yexluqe mislehum Ma ew ê ku erd û asîman ji tunebûnî xuliqandiya ma nikarê careke dî ê weke wa bixuliqênê ê? Belê karê. Ya wê ku erd û asîman ji tunebûnî xuliqandiya û digel erd û asîman meztir in jî, çima nikarî însanekî careke dî weke berê bixuliqênî? Bela karê, Ve huvel xellaqul elîm, ew Allah zehf dixuliqênê û bi hemû tiştî zanê. Înnema emruhu, muheqeq emrê Allah Teala, îza arada şeyen, wextê ku tiştekî bixwazê, en yeqûle lehu kun feyekûn, jê re dibê bibe, ew jî dibe. Xilas. Fesubhanellezî biyedîhî melekûtu kullî şey'in, Subhan ji wî Allahî re bê. Em wî Allahî pak û paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û noqsaniyê ku kafir nisbetî Allah dikin û mulkiyeta hemû tiştî destê wî de ye. We îleyhî turceûn û li wî winê we nevegerandin. Winê li wî we nevegerandin. Winê bimirin roja qiyametê winê dîsa li wî vegerin. Belê. Sadaqallahul Azîm. Sûretê Yasîn ew jî li vê dirê xilas bû. Gelî temaşevanan îro di du dersa de elhamdulillah me sûretê Yasînî me xilas kir. Mala we tev de ava we guhdarî kir, we temaşe kir û bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.